Li bajarê Newyorkê jinek hunerên folklorîk yên Meksikî ku bi destan hatine çêkirin ev 23 sale difroşe. Dîna Liyor, di zaroktiya xwe de bi dayîka xwe re diçin Meksikayê û ji wê demê vir de xwe wek evîndareke hunera Meksikî dibîne. Di dikana dînayê de ji kincan bigin heta xemr û xişan, peykerên piçûk hema bêje her tişt heye. So Mexican folk art to me. Hunera folklorika Meksikayê têvateya tiştên ku bi destan hatine çêkirin. Her wiha ev berhemên hunerî ji aliyê gelê vir ve tê çêkirin û ev mirov bo hînbûna vê hunerê naçin zanîngehan. Dîna bixwe salê sê çar caran diçe Meksikayê û wan berhemên hunerî ji malbatan dikire. Li gor çavderên dînayê ev berhemana hemû ji aliyên Meksikîn xwecihî ve hatine çêkirin. Everything's handcrafted by people. So when you come home from Wek mînak tu zarokî û ji dibistanê vedigerî malê û bi malbata xwe re rûdinî. Malbat berhemên hunerî çêdike û tu jî bi wan re hîn dibî. Mirovek tê pîkan diqewirîne, bêtirî zarok tê pîkan simartê dikin û boyax dikin û pîş re jî malbat hunereke bi hûrgulî bikartînin. Ev kevneşopî nifş nifş berdewam dike. Dikan 23 sal berê hatiye vekirin. Lê dînayê got ku wek berê mişterî nayên û ew wisa difikire ku ji ber sedema pandemiyê ye. Her wiha dînayê berdewamî got dema ku Meksikîn ku li New Yorkê dijîn têne dikana wê pir dilşat dibin ji ber ku ew di dikana wê de çand û hunera xwe dibînin. cultural celebrations, like a lot of the clothing. Mirov li vir tiştan bo hin pîrozbahiyên xwe yên kevneşopî dikirin. Bi taybet jî kincên çandî dikirin. Wek mînak dema ku zarokên wan dibistanê xilas dikin, malbat bo merasîma pîrozbahiya wan kincên kevneşopî dikirin. Di daviya xeberdana xwe de amaje bi vê yekê kir ku armanca wê ya vekirina vê dikanê ev e ku ew hez dike piştgirî bide hunermendên Meksikî. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.